Hinartî û pêxemberê direwîn pêtivî ye li ser me fêrbûna her kesekî qebîl nekin ku înkara vê çendê biket ke Îsayî Mesîh Xwedê ye û bi cesteyî hatiye. Yûhenna nama xwe tewaw diket û hizrê diket sebaret arîşeka her Remezan di cîhana peymana nî de hebû li zûr ya berçav bû. Li wê devera ewî xizmet lê dikir li Efesus û kenîsê dî li Asya. Arîşet hebûna mamosta û pêxemberê direwîn. Ew heleya her serekî fêrkirinê de ku Mesîh ne Xwedê ye, Çesteyî hatî. Yûhenna berhengarî evî babetî bi tundî dikir. Peyva dijî Mesîhî bi kar diîna il Yûhenna êk beşî du ayeta 18 van peyva dixwînîn, Gelî zarokan, eve demijmêra dîmahiyê ye, her wek û heve bêhiştî ku dije Mesîh dihêt, nûke gelek dije Mesîh yê derkeftîn. Ji vê çendê em dizanîn demijmêra dîmahiyê ye. Destewaja dijî Mesîhî bi kar diînin, mirovê gunehê bi navê Dije Mesîh hatiye navkirin. Yûhennay hema pêzanîn yên heyn rojekê ji rojan diên. Yûhenna dibêjît dijî Mesîhî diêne cîhanê û basî demijmêra dîmahiyê dikin. Ev e mîtaforek e ku babet zor yê nêzîk e. Sirûdeka heyî dibêjît, Dem zor yê nêzîk e. Yûhenna dibêjît, Mesîh di her çirkekê de bêt demê Yûhennay nama xwe nivêsî berî 2000 salan. Nûke em ê dibêjîn çirkên dîmahiyê zor nêzîk in. Û her demekê Pertûka Pîroz bixwînîn, Hizra pertûkê Mesîh dê zî bi lez êtin. Divêt em di vê rastiyê de bijîn ku di her çirkekê de Mesîh bêt. Mesîh ya gotî, Dem yê nêzîk e. Mamostayên direwîn dê zor bin, dê mirovan xapînin û Yûhenna basî wa direwîna diket. Mesîh ya gotî, Dem yê nêzîk e, mamostayên direwîn dê zor bin, dê mirovan xapînin û Yûhennayê basî wa direwîna diket. Ew ê dibêjin, Îsayê Mesîh ne kurê Xwedê ye. Ew ji nav me derkeftin, lê ew ji me nebûn. Çimku eger ew ji me ban, da li gel me mînin. Lê ew derkeftin da diyar bît ku ew hemî ne ji me ne. Ev e me zivirî te destpêka namê ew ê me bihîstî, ew ê me bi çavê xwe dîtî, ew ê me lê nêrî û me destê xwe kiriyê û ew e ya em bo hewe radgehînîn ku peyva jiyanê ye. Da ku em ê hizrê bikin, me divêt bizivirîne wî demî yê ku Mesîh berev esmanê biçît bo cara duwê. Li beşê êk îşkarên hinartiyan ayeta 6, hinartiyan pisyar ji Mesîhî kir. Wisa diyar e ku hêşta di qonaxa niyasîna Mesîhî de û di nama wî bigehin di mizgîniya Încîlê de. Van peyvan li karên hinartiyan dixwînîn, beşê êk ayeta 6, Ewên xirvebûyîn pisyar jê kirin, Xudan, ma ev e ne ew dem e yê tu paşatiya bo miletê Îsraîlê vegerînî? Hêşta ew di hatina Mesîhî tênegehiştbûn. Hatina wî pêş gunehên cîhanê bimirît. Hizra ew bû Mesîh paşatiya Îsraîlê bizivirînît, lê digel borîna demî Nama Încîlê hêdî hêdî têgehiştin, demê gotî min hindek berxên dî hene pêtiviye bi zifirîn me kotanê me bes jê miletên dî. Demê pisyarê jê kirîn bersiv neda, bersiva wan paşî da. Ew ne karê hewe ye, hîn dem û jivanê babê bi desthelata xwe danan bizanin. Ev e harîkar e bo têgehiştina hatina duwê. Lê demê giyanê pîroz ser hewe da tê dihîn Hêzê wergirin û dil Urşelîmê û hemî Yehwayê û Samîrayê ta ku her çar kujiyên cîhanê bine şahidên min. Demê Yûhennay nama xwe dinivîsî li temenê 90 salî bû. Dibît pisyar li temenê şêstê de bû, li Efesus bû. Eva bû çar kujiyên cîhanê bûn. Piştî vê çendê zorbeya mamostayên direwîn Pêk ve keşne kirin li ser ta serî cîhanê. Fêrkirin ku Mesîh ne Xwedê ye û peyamên sexte belav dikirin û digotin Mesîh digel babî ne êk in. Li bîra me ye demê Fîlîpis gotiye Mesîhî bi tenê babî nîşan me bide, Îsayê gotiye heta nûke tu min neniyasî, ez û bab êk în. Û ne rastiya dî Îsayê Mesîh ne miseye çavlêkerî bû. Ewên guhdariya van nameyê ne rewa jî ji cihiyan bû yên çavelêkirîn Mesîya bûn. Pawlos êkî ji wan bû. Ev fêrbûne digotin demê rêka Dîmeşqê diçû bi merema girtina bawerdarên Mesîhî lê bi rêya Dîmeşqê Mesîh dît beşekî dî ji nama nerewa Mesîhî hate xaçdan ji ber fêrkirina wî ya diraw û yê mirî. Yuhenna li kenîsa rî bi rî vê çendî dibû û gelek yê posîde bû. Da em pesnên dijî Mesîhî binyasîn, Yuhenna êk beşê du ayeta 22 û 23 dêxînîn. Dirawîn kî ye? Ma ne ew e yê mandel diket ku Îsayê Mesîh xwe Mesîh e niha ew dijî Mesîh e. Ew ê babo kurî mandel diket, her kesê kurî mandel diket wî behir di babî de nîne. Lê yê danpêdanê bi kurî biket bi her babî jî de heye. Dê Yuhenna êk beşê du ji ayeta 26 heta 27 xînîn, Min ev tişte bo hewe nivîsîn. Derbarey wan kesan yê bizavê diken hewe di ser de biben lê hindî hîn ew zeytkirina hewe ji wî wergirtî dilê hewe de yê bine cihe û hîn di pêtivî nînî ku kesek hewe fêr biket. Ev ca di nav Mesîhî de bine cih bin madem zeytkirina wî hewe fêr diket hemî tiştan ewê rastiyê û nedirawe wekî wî zeytkirnê hîn fêrkirîn jî. Mebest çi bû? Demê Yuhenay got hewe pêtîvî bi kesekê nîne hewe fêr bike. Eve dijê hinertiya mezin e ewa dibêjît herin hemî miletan bikin şagirde lê mebesta Yuhenay çi bû? Mebest jî ew e ya Mesîh li mezela Silal gotiye derbarey hinartina giyanê pîroz. Eve bû 11 şagirdan hate gotin, Yuhenne 14 ayeta 25 û 26 Hêşta ez li nik hewe, min ev tişte gotine hewe lê harîkar giyanê pîroz ew ê ku bab dê bi navê min hinêrît ew dê hewe fêrî hemî tiştan ket û hemî tiştê min gotîne hewe ew dê înî te bîra hewe. Baş e, boçî Yuhennayê gote hewe pêtivî bi kesekî nîne hewe fêr bike? Dibêyît bersiv ev e bît. Wan şan hene mizgîniyê belav bikin lê li bîra me bît peymana nî nehatiye nivîsîn Xwedê behreyên taybet dayne wan, Pawlusî bi behreyên baş nav kirin. Pawlusî nama xwe ya êkê de bo xelkê Korintis nivîsiye li beşê 12 ayeta 27 û 28 ev cahîn leşê Mesîhî ne. Her êkê ji hewe endamek e û yek Xwedê di nav civaka bawerdaran de eve danan. Yê êkî hinartîn, yê duwê pêxember, yê siyê mamosta û li ayeta 31ê dibêje ev ca mereqdarên behreyên mezintir bin navbera hewe de diyar bibin. Kê behreyên mezintir hebûn? Hinartiyan Pawlusî heman gotin bo xelkê Efesus nivîsî, Efesus beşê çar ayeta 11 û 12 hindek bibîne. Pêxember hindek bibine mizgînder, hindek jî bibine şivan û mamosta bûn û amade bû pîrozkiriyan bo karê xizmetê ji pêxemetê avakirina leşê Mesîhî bû. Yuhenna namê da dibêjît, Ey xelkê Asya, tanûke hewe xelkekê behremend hene di nav kenîsêt we. Hewe pêtîvî mamostayên dirawîn nîne ku fêrbûna nerast hewe fêr dikin û di nav hewe de mamostayê jî hatî hene. Hewe şiyan hene guhdariya peyama Xwedê bikin, bi rêka kesanê ji layê Xwedê hatîne gazêkirin, sopas bo behreyên ji wan ku nûke peyva Xwedê li peymana nû ya li ber dest e. Demê behsê mana mesihkirinê diket ewa may navbera kenîsêt Asya de û hinartî û mamostayên fêrkirinê mayne wan şiyan hene peyva Xwedê bigehînin. Guhdariya mamostayên dirawîn nekin. Ew ê ji derve hatîne di nav hewe de. Pisyarek bû bîrkirinê. Evro peyamenî ya li ber destê me û her wisa giyanê pîroz çawa ev rastiya here mezin dê harîkar bît, em rastiyê ji xirabiyê jik cida bikin. Li ser astê takekesî yan komal evro me îmtiyazeka neyasayiya hey. Dibît, xelkê Tesalonîkî du name bi tenê ji peymananî xwendibin. Xelkê Romya dibît bi tenê ew nama Pawlosî bo wan nivêsê xandibîn, lê evro me Pertûka Pîroz hemî ve ya li ber dest e. Peyva Xwedê ya li ber dest e evro. Da jê fêr bibîn Mesîh kî ye. Ew prensîp ji nama Yûhennayê wergirîn, divêt ewê fêrkirinê red bikin ku înkara wê çendê bikin ku Mesîh Xwedê ye.